Dêra Mor Yaqub Akademiya Nisêbîn. Dêra Mor Yaqubê pêşî wekê derekê ji rêzê ava bûbû. Di sala 325 de piştî miladê di nava bajarê Nisêbînê de weke avaniyekî olî hate damezrandin. Ev destpêk bû. Mor Yaqub wê demê oldarekî Mesîhan yê navdar bû. Bi şagirtê xwe Mor Efrem re ev xebat dest pê kir. Dêra Mor Yaqub di nava Nisêbîn û navbêna bajarê Nisêbîn û Qamişlo'dê ye. Ev dêra Mor Yaqub e. Em bêjin zanêgiha Nisêbînê. Di çaxê mîladê yani zamanê Roma de sala 300 de ava kirine. û hem sernavê Mor Yaqub jî ava kirin bêjin. Wê çaxê neqeba 800 û 1000 talab li vira dixwend. Hem zanîngeh hem cihê gulê dixwendin êgo lê diraziyan ji giş li vira bû. Wê çaxê dersê ku li viran dîtin em bêjin Ewil Suryanî, dûvira teolojî, felsefe, mantık, edebiyat, geometri, astronomi, tıp ve hukuk dersî li viran hebûn bêjin. Heta vê kemera jûr wan kevirê goreş bûyî ev ya herî kevne. Sala 300 ji terefê Roma ve hatiye çêkirin. Niha ev dêr navê xwe ji Mor Yaqub digire. Mor Yaqub elmdarekî Suryaniyayê gelek mezin bû di wextê xwe de oldar bû yanî. Wîna ev em bêjin destpêkê de dêr bû, ev dêr avekirin û dûra ew dêr firekirin. Îja ji ber ku ew navekî gelekî naskir ye, ew telebê wî şagirtê wî ne hebû Mor Efrem jê re digotin, evana her du hev re ev em bêjin şûnwar li pişt xwe heştin û li ser wê jî gelek xebatê elmî û alî akademîk û tiştê wilo hatine kirin. Li dêrê pêşî erkên olî dihatin bicihkirin, wekî waftîs, xwendina tekstên olî, strandina îlahiyan û her wekî din. Mor Yaqub di vê demê de du komên îlahiyan jî ava kiribûn. Yek ji wan koma jinan bûn. Ev bûyer di dîroka Mesîhan de cara pêşî bû. Bi wextê re dêra Mor Yaqubê gav bi gav mezin bû û bû Akademiya Nisêbîn. Yani tabii divê xebatê de tişka ku derket yaziya em bêjin dêra herî mezin katedral gon bêjin ji derve ya. Dêra herî mezin ew bû wê çaxê vêna jî cihê vaftîshanê bû yani em bêjin cihê emadê bû. Vê ya zarokê ku nû çêdibin jî belkî hinek ji wan nizanin bê em çawan bêjin. Zarokê ku nû çêdibûn vê ya milet wê çaxê toplî halde yani li vira di emad kirin. Digotin vê de cihê vaftîshane. Zamanê wên de katedral xira kirine vê ya ketiye em wêna nizanin. Sala 350 de vê derê kirine dêrî de. Di nav Nisêbînê nêbêna Nisêbînê û Qamişlo'dê ye. Hudûdê hemanî şoxlê 100 metrî ji vir dûr hudûdê Qamişlo û Nisêbînê ye. Yani ciyê Kurdayê îro hûn hemû zanin ku mesela Kurd vir dijîn. Di wextê xwe de mesela Suryanî jî li vir gelkî biqewet bûn. Berî wa zerdeştî jî hebûn. Berî wa ê pagan ê dînê din jî hebûn. Yani dem hatine mirov dikare bêje ji Mîtaniya bigir, Hûriya, Mîtaniya, Sumera ew qese medeniyetê mezin hemû Nisêbîn ji xwar kiribûn warekî gelekî mühim. û ji ber wê jî pevçûna dawî gol ser Nisêbîn bû. Mesela Roma yani Bizans Roma û Sasanî bûn û di wê demê de Nisêbîn bû ja em bêjin hudûdek û êgo dihat jî tipikinekê mora xwe jî li tişna dixist yani heger dînê xwe ba heger medeniyeta xwe ba tiştek lê dixistin. Niha wextê ku tu li derbasbûna vê yani vê em bêjin vê deverê vê zanîngehê em bêjin dinarin yani pêşî astronomi lê hatiye xwendin, felsefe lê hatiye xwendin, mantık lê hatiye, tıbb lê hatiye xwendin, edebiyat, ziman, dîl lê hatiye xwendin. Yani wexta ku tu bîne elmê dema ku em aktûel dibînin ew elm hemil vir hatine xwendin û gelek kesê ku ji vir çûne
جبر چونه کوی چونه مثلا بیشن گلک لعالیه جغرافیا دورامه بلا بونه حتی کردستان عراقی مثلا شکرکوکی بگره حتی موصله حتی آکری حتی وجيب وبفرد وره يعني تشقاسه واري جو مثلا بيجن عالي اولداري ده خرط بون يعني دوانا ده ركتوري و مديري و اوانا فرد هاتن تاين كريم فرد الفرد خوندن ولفر بلاف دبون يعني حتى سيرتي حتى قدسي حتى اسطنبول يجي ناف هنا جو امزانن بنافي واتشن جفر چونه يعني وي چاغي مرو دكاره بيجه مثلا سيبين حتى اولو جير دغوتن باجار زانستي باجار يعني دايكا زانستي جي دغوتن جرا ابنا گواز بيجم ايغو سرنويس هاندنه بيجن من وقت خود یکی پروفسوری که امریکی هبو او اینا لسر مکتبه دبستان سیبین زانیگاه سیبین تشتک نویسی اندرش ویبوس جرا دگوتن the history of school of نسایبین ایجاوی چاقی اسپی حسیام گو تشتکی وها فره مزنه و جوی روجیده ام لسر سکن بکات شو بویا چی نبویا Di dîroka dinyayê de akademiyan Nisêbîn yekem zanîngehe. Gelek jê der vê yekê teqez dikin. Di dêrê de demekê perwerda şagirtan dest pê kir. Dêr berfireh bû, xanî û ode ji bona şagirtan hatin avakirin. La akademiya Nisêbîn gelek beşê zanîstî jî dihatin xwendin. Weke şîrovekirina pirtûkên pîroz, tip, dermansazî, astronomî, ziman, felsefe û wergera pirtûkên biyanî. Xebata sereke bi zimanê Suryanî bû. Lêberê Farisî, Yunanî, Latînî jî dihat xwendin. Nisêbînê ji min pêve Suryanî yani em bêjin Mesîhî tune ne. Bes Nisêbînê li nav bajêr ez tenê hema. Ez derdorê wan hene. Suryanî ew hene. Yani tişkura jî bixwaze ji hemû olan, hemû milatî tên li vir dinarin. Kevrê wê çaxên tabii em bêjin kevrê şîrîn veya kevrê şekirî. Ev tehtan jê dikin. Wexta ku ji tehtê jê dikin ewil a nermin. Wexta ku çiqa em bêjin li ber sermayê, li ber tavê ber rojê bimîne, wil qajî hişkî dibe îde. Zaman yani Farsi bkartanîn, Suryanî jî bkartanîn. و اسکار ارمنی جی بکارتانین یونانی زمان یونانی گریک دبیجن جواره او جی بکارتانین یعنی گلک زمان داتن لی ایگو خدمت دینی لور دکرین پرانیا و سوریانی بون یعنی جبرگو او بخو سوریان بون حتی گریدان گورو دیاربکر جی هی از وی جواره بیجم اف مور یعقوب گول ور چه بویه دایکاوی دیاربکریه دایک دیاربکریه و باف جین سیبینیه اجا وقتا گو وافتیز بونه یعنی خو پاکش کرنا الگورا زمانی الگورا یعنی اولا مسیحیتی هاتیل دیاربکر لدیرا مریم دایکا مریم لویده که وافتیز بویه او جی مثلا گریدانک بنبینا ور یعنی نسیبین و آمده و چه گلکی پیوندیه و گلکی خورد بون و سوریان لورجی هبون لورجی هبون و پیوندیه واجی گلکی خورد بون ورد کاربیش Di dêrê de cara pêşî pirtûkên felsefe ji zimanê Yunanî hatin wergerandin. Aristoteles, Eflatun, Herakleitos û gelek xebatên din hatin wergerandin. Di warê wergerê de mirate û pirtûkxaneyeke dewlemend li Nisêbîn peyda bû. Akademî bi wextê re bibû navendekî perwerde û kultur li Herêma Mezopotamyaya Bakur. Mirovên ku erkên olî wekê rektorên akademiyan, papaz, psikopos û mamostetî bi dest xistin ji Nisêbîn derketin û li bajarê wekî Kerkûkê, Hewlêrê, Musilê, Akrê, Duhokê, Sêrtê, Qudsê, Herranê, Amedê û heta li İstenbolê belav dibûn.
Ji ber wilo jî nisebîn re digotin dayika zanîstê, bajarê zanabûnê. Mesela em bêjin tiştekî dî divir de hatkirin, ew jî ev bû fîlozofê Yunanî. Aristoteles û Eflatun û ew ê wayî mezin Herakleitos û wana pêşî li vir Süryaniya ew tercüme dikirin. Wexta got Süryaniya ew tercüme dikirin û dûra tercümeyê Erebî dibûn û piştî got tercümeyê Erebî jî dibûn. Em dizanin got mesela demekê hatina Müslümana de, Müslümantiyê de gelekî münaqeşê fireh û mezin li ser wa dîtinê felsefî dihatin kirin. Ji alîkî de jî dîsa mesela em bêjin ilmê got ilmê dînî yanî em bêjin we got hatî bêjin şîrovekirina İncîlê û kitêbê wana li ser vê jî gelek mesela em bêjin tişt hatin kirin. Tişkî dî balkêş heye got bi amê gerek me re bêje cara pêşî di îlahiyata wextê got merov müzik naxwîne li vir dest pê kiriye. Mor Efrem û Mor Yaqûb bi hevdûra biryar dane heta ez karim vê jî bêjim koro yani korokî jina jî çêkirine a got îlahiyata dixwîne. Ez bawerim belkî berî wa tu kesî ev çîk nekiribe ew îlahiyat jî gelek ji wa îro hene yani nivîsandî hene merov dikare çîk bike. Yani wexta got li wê demê dinere bi rastî jî navendekî em bêjin ilme, navendekî kültüre, navendekî medeniyetê ye, a zanistê ye, a felsefê ye û a gelek tiştê dine. Ji ber wilo jî yani heta niha belkî me zêde qîmet nedabû vê dekê lê ji niha pê ve em hêvî dikin got mesela însanê me bi xwe bihsin. Tirba Mor Yaqûb li qatek jê re bes ji ber got niha restorasyon lê heye em nikarin ji ber got tiştin çîkirin em bes ez bi xwe çûme gelek carî wê dekê yani tirba wî li hûre wî bîrtînin tirbek jere çêkirine wî nav bîrtînin û yani alimekî mezin bû di dema xwe de û Suryanî jî gelekî qîmet didênî û ji ber got a dêra filaha jî bû te rast divê wexta Müslümantî hat û pêve wek mesela gelek deverê meydî me berê behsa darê jî kiribû me behsa vir kiribû me behsa ciyê gelek dî kiribûn divir de gelekî kêm yani wilo we got tu bêjê muqabilî wê wilo cemdandinek çêbû ji ber got a Xrîstiyan heye a Suryanê lê bi a min nerast ev gerek merov xwedî li va qase tiştê dewlemendiya gul welatê me heye Suryan bê zerdeştî bê Müslüman bê kî bê dewlemendiya gul welatê me heye gerek merov xwedî wîna derkeve wek a xwe bibîne. Belê niha restorasyon jî em bêjin sala 2000 ve xebat baxçeyên xebat kirin ji terefê şarederiya Nisêbînê û Suryanî Vakfı û Çekîl Vakfı. Neqeba 3 salan de jî heqî xebankara şarederiya Nisêbînê dawan. Hê jî em bêjin Nisêbîn şarederiya Nisêbînê li vê de dinare jî û hûn hadibîn restorasyon jî li vir a her ji terefê dîka ve yani wekî em bêjin çevre Qoruma Derneği li vir a xebat dewam dike. Bes nihaya got xebata got li vir a dewam dike jî restorasyon em bêjin ji mehan di duwa ve dewam dike dibêjin bê heta meha dihan jî dewam bike yani. Bi wextê re hejmara şagirtan zêde dibû, piskekên wana jî pêre zêde dibûn. Li gorî daneyên ku di destê me de hene, di navbeyên 800,000 şagirt li Nisêbîn kom dibûn. Li gora demsalan ev hejmar dihat guhertin. Rektörê akademiyê wê demê pîvan û qanûn ji bo şagirtan derxistibûn. Yek ji wan ev bû. Rektörê akademiyê ji hêla mamoste û şagirtan de bi hevdûre dihate hilbijartin. Rektör dîva bû mirovekî zana û xwendan tecrübe bûya. Şîrovekarekî mezin bûya. Di nava şagirtan de jî exlaqekî hevkarî û hevaltiyê dihate parastin. Fitne û gelecî dihate şermezarkirin. Dadwerî û wekhevî dihate pesnandin. Di roja me de jî gelek ji wan pîvanên wekî exlaqî paqij têne nirxandin.